Niha jî ez ê berê xwe bidime cem Yasanas Lezgîn Xelef da ku em gotûbêjeke bêhtir li ser çawaniya dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê li bajarê Qamişlo bikin. Gelo çi yasayek bi ser wan de were sepandin yan jî vekirina dadgehekê li bajarê Qamişlo asayî ye ku çekdarên DAIŞ'ê li wê derê werine dadgehkirin yan na? Ez ê berê xwe bidime cem birêz Lezgîn Hedal, yasanasê Kurd. Birêz Lezgîn dembaş. Gelo ev biryara Hevpeymaniya Navdewletî bi avakirina holeke taybet bi Dadgeha Navdewletî li bajarê Qamişlo ku tê de çekdarên DAIŞ'ê werine dadgehkirin, çi core biryarek em bêjin ji rûyê yasayî ve çêdibe li wê dirê werine dadgehkirin yan na? Ewa çî spasiya we dikin we derve da me. Gelek spas mamoste Lezgîn. Ji bo vê mijarê rastî ew ceramê DAIŞ bila DAIŞ musennefe ke cemaetên irhabî li gor biryarê Meclis el Emn Dewlî derketin û senifandine ew Cebhet el Nusra û DAIŞ senifandin ke cemaetên irhabî. Û ew ceraimê niha DAIŞ kirê heme rastî ser erdê Sûrî, ser xaka Sûrî hatiye kirin. Ji bo wêkê ew yuftered keve dimnê îxtîsasê mekanî ya qedaa Sûrî de, dewleta Sûrî de û gerek dewleta Sûrî wa muhakeme bike ji bo çi curmê ser xaka Sûrî, erdê Sûrî bê kirin dikeve dimnê îxtîsasê qedaa Sûrî de û qanûn, qewanîn û yasayê Dewleta Sûrî gelek ser vê tabiqandin ji ber xatirê îxtîsas mekanî tabiê wî ye. Bes ew wek dibêjin yanî bil'adê wextê wextê qedaa mehelî nikaribe karê xwe rabe hingê ew Meclisil Emn Dewlî mumkin e biryarna derêxe mehkemeke dewlî xas Pirsa me jî ev e mamosta Lezgîn, pirsa me jî ev e. Keşûhewaya Sûriyê, rewşa Sûriyê ku tu bi xwe dizanê, Sûriye di dema niha de di çi rewşekê re derbas dibe. Rejêma wê danpêdan pê nakirin ji gelek welatan ve, rewş ne li ser hev e, welatên derekî destêwerdayan tê de dikin, çar pênc welat tê de destêwerdayan dikin, çekdarên jimareyek welat tê de hene. Gelo Sûriye, rejêma Sûriyê karibe mehkeme, çekdarên DAIŞ'ê mehkeme bike ku bi xwe Sûriye ne li ser hev e? Yanî biryar di vir de rast e ku Dayal Qamişlo werine dadgehkirin? Na, ez dibêjim ku yanî heta el an hikûmeta Sûrî rastî ew e hikûmeta şerî gor gor dewlet heme heta el an îtîrafê pê dikin kes dewleta îtîrafa xwe jê nekişandiye rastî ew îtîraf hê pê heye hê mumessilê wan Umma Mutehîda dayê di ew Îtîraf her dewlet pê dikin, ew hikûmeta şer'î ye, hê kes şer'iyet jê nesehibandiye. Gor destûra Sûrî hê destûra Sûrî mewcûd e, nehatiye rakirin. Ew ji bo wê yekê heta mehkemegê li Qamişlo bê avakirin, mehkemegê vê îtîfaqek nebêna Umma Mutehîde û Sûrî de hebe, hege Sûrî de hebe heta mehkemegê li nav axa Sûrî bê avakirin û ew mehkeme, ew biryara bê standin, ew avakirina wê mehkemê vê bi rêndê şer'î re re gor destûra Sûrî. Yanî musadeqa ji ji berlemana Sûrî heta ser we ji ber îtîfaqek dewlî ye, ew tê tesdîqkirin ji berlemana Sûrî. Ev em bi rêya qanûnî ez dibêjim e, rêya şer'î ya tê kirin. Bes haliyen Wextê Emrîka û Tehaluf Dewlî dimnê wat ew Tehaluf Dewlî bi şikl am dibêjin em ê mehkemegî li Qamişlo ava kin ji bo xatirê dadgehkirina va endamê rêxistina DAIŞ û wa ev rêxistinê irhabî vê ew vê biryarekî ji Meclis El Emn Dewlî derkeve heta sîfeta şer'iyê bidegê yan vê qubûla nîza qubûla hikûmeta Sûrî ser hebe heta sîfeta şer'î. Ew mehkeme bê avakirin rastî bidûn bi muwafeqa hikûmeta Sûrî ew mehkemeke xêr şer'î ye. Yanî ji ber mehke hikûmeta Sûrî hikûmeke mu'terefe dewlî ye. Ti şer'hê şer'iyeta wê mewcûd e. Bes wextê biryar ji Meclis el Emn el Dewlî derkeve heta welaw hikûmeta Sûrî ne muwafiq jî be ew ê şer'iyetê bide wê mehkemê. Bes talama biryar ji Meclis el Emn el Dewlî ji ber gelek mehakim niha em bîne dîrokê danê. Gelê mehakimê hatin avakirin di ser vê esasê wek mehkema Rewenda, mehkema Rewenda ya hati çêkirin tedî di qebîle qebîlek ji wan museytir bî ser hukum li Rewenda û qebîlek didê wê de rawîn elmuhim mezabe îbade cemaîye ew tişta hat kirin ceraim didel însanîyê tê de hat kirin. Mehkema Rewenda di 94ê de hat avakirin bê biryarekî Meclisil Emn Dewlî heta hat avakirin. Mehkema Ew mehakimê Cumhuriya Yugoslaviya Sabiqa wextê ew jî ceraim tê de hatin çêkirin heta biryar ji Meclis el-Emn Dewlî derneket mehkeme nehat avakirin. Wextê wek mehkema niha mehkemek dîtin jî ew mehkema Refîq Herîrî ya Lubnanê mehkemeke xas bi Refîq el-Herîrî ew jî mehkemeke dewlî ye ew jî biryar ji Meclis el-Emn Dewlî derket heta hat avakirin. Ev jî di vê aliyê hedanî. Wextê muwafeqa hikûmeta Sûrî tine wel ser, yanî ji ber xatê bil esil ev ceraimê he talama ser erdê Sûrî çêbûne. Ew ceraim ne muttesilin wa ceraimê erdê mumkin e muherrid, mumkin e muherrid li Sûrî be, mumkin e cerîme li Iraqê çêbe, mumkin e şerîkê wê li daxilê Sûrî de hebe, şerîkê yê irhabiyê Yê DAIŞ li daxilê Sûrî de hewe bil muqabil şîkî wî li Iraqê be, ew xaricê dewletê be. Ew ji ber xatirê ev cara ema talaba li ser erdê Sûrî çi esil Baş e mamoste Lezgîn, li gorî ku te da xuyakirin yasayên Sûrî wê bi sera de werine çespandin, yanî li gor yasayên Sûrî werine dadgehkirin. Wextê biryar wextê biryar ji Meclis el-Emn Dewlî derkeve gerek gerek laîhegê derkeve murfeq we qerara tesîsa wê ve. Tesîsa wê mehkemê gerek biryarek derkeve li nîzam el-esasî wek Mehkeme Cînaîyê Dewlîyê wextê ew Mehkema Rewenda wextê Mehkema efwan Mehkema Rewenda û Mehkema ya Yugoslafya hate avakirin. Laîhegê pê re çêbûyî erifand ew îxtîsasê mehkemê û îcraatê ew îxtîsasê mehkemê qewanînê ser pêşiya mehkemê bitebiqin ew nîzame hat nivîsandin. Ev jî û fî hal hat avakirin. Biryar ji Meclisil Emnê Dewlî derkeve gerek nîzamê pê re derkevê pê re derkevê bihedidêne qewanînê ser bê tebiqandin û îcraat ne meh îcraatê pêşiya mehkemê jî bê tebiqandin gerek ew jî bê xuyakirin. Baş e. Stala ma niha wextê biryar ji Meclisil Emin wextê biryar ji Meclisil Emin tinewe yufterad qanûn uqubat Sûrî bê tebiqandin û gelek merasîm û muteeliq irhab û wavanê ji hikûmeta Sûrî ji berlemana Sûrî derketine. Baş e mamoste Lezgîn dawîn pirsyar. Eger ku mehkeme çêbû çekdarên DAIŞ'ê werine dadgehkirin. Di vir de dadwer wekî bê, hakim wekî bê, ew kesê ku berevaniyê di ber çekdara de bike kî ye, ew kes parêzerê ku berevaniyê bike, parêzerên bijin muddeî am ku li dijî wan bê, ew wê bi ferîq yanî tîmê dadgehkirinê wê bi çi rengî bê, gelo wê ferîqekî navdewletî bê, tîmeke navdewletî yan jî wê ji Sûriyê bê, ev tîm wê bi çi rengî bê tîma dadgehkirinê? Ew ferîq gerek gerek ferîqekî navdewletî be bes çêdibe yanî hinek qudatnê ji Sûrî jî muşarik bin tê danê. Wextê qudatnê Sûrî jî muştarik bin tê danê wek Mehkema Refîq el Herîrî. Mehkema Refîq el Herîrî qadî qadî Lubnanî jî tê de muşarik in. Ew ne şert e yanî ino dimnê Sûrî de heme muşarik bin. Bil'adê ev muhakimê çêdibin qadî yê navdewletî ew muşarik in di wê mehkemeyê de ne ew yanî dadgeha dadgehê de ne muşarik in bes yanî ti maneh nînin ino hinek ji Sûrî jî tê de ne bin endamê wê mehkemê bes çawa wextê biryar ji Meclis el Emn derkeve heta biryar wextê ji Meclis el Emn dereke mehkeme bê avakirin ew mehkeme bîdûn biryara Meclis el Emn bîdûn muwafeqa Sûrî Ew ew mehkeme bîkûn min el weche fi qanûn el dewlî ew nezra qanûn el dewlî de ew mehkeme gêr şerî, rastî ye. Gelek spas ji bo yasanasê Kurd Lezgîn Xelef ku tê li gel min bûyî.